Elo? Temaşevanên Berbang TV ev dema û hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Em li gel hewa ne ji bo pêşkêşkirina waneyek din ya zimanê Kurdî ew jî wek bêjê em dirêjiyê didin waneya xwe ya wana xwe ya ya borî ku ew jî li ser girê ye, li ser girê di zimanê Kurdî de. Me di waneyên waneya dîtir de me şirove kir yanî gotina Kurdî, rista Kurdî ji çi pêk tê, me da xuyakirin bo we ku ji tîpa pêk tê, ji peyva pêk tê û ji girê û heta digihê rista. Sê coreyên girêya hene di zimanê Kurdî de. Girêya me cara dîtir ji we re pêşkêş kir. Girêya girêya navê girêya navê û em ê niha ji we re girêya hevalkar wek em me waneyên hevalkar me pêşkêş kir. Hevalkar bi îngilîzî dibêjin adverb bi erebî wa zimanî dîtir dibêjin zarf. Du cûreyên wê hene zarf yên cih û yê yê demê û di kurdî de belkî bêhtir ji yê çawayî jî heye yani çawa. Baş e em yanî hevalkar weke adverb an weke zarf me got peyveke peyveke sadeya an lêkdayîya an darêştiya aliyekî kar di ristê de aliyekî kar derbarî demê wê yan cihê wê yan yanî rûdana wê yan çawaniya rûdana wê ji bo me diyar dikî. Me da xuyakirin ku yanî em em ê wek kurtiyekî li ser hevalkar biaxivin. Hevalkarê demê weke bijê sibî gelên cîhanê siba gelên cîhanê bi ahengê bi cejna cîhanî ya jinê dikê, jinan dikê. Wek bijê îro em çûn em çûn seyrangeha. Yanî îro îşev ew par pêrar ew cihê dem yanî hevalkarê demê ev in yanî. Hevalkarê cihî weke bejê kawa weke rista kawa li bin darê dixwînî. Li bin darê eve hevalkarê çiya hevalkarê demê ya hevalkarê ciha cihê lê dixwînî. Ez ez ji dûr hatim. Eva hevalkarê dûr ji vir de dibe hevalkarê. Cihê hevalkarê çawaniyê, çawayiyê wek me got wî çîrokeke xweş got. An Azad bilez hat. Bilez li vê derê çawa hat yanî baş e. Em ê werin li ser waneya xwe ya îro hevalkarê girêya hevalkar. Em ê têkistekî bixwînin. Em ê têkistekî bixwînin. Ez nizanim ji aliyê we ve dixwînî naxwînî. Eywa. Em ê vê têkistê bixwînin. Têkisteke zimanê Kurdiyê deqeke roja înê ez û hevalê xwe çûne daweta Arî. Çûn daweta Arî. Arî hevalê me ye. Baş e. Arî par nepêra zanko timam kiriye û bûye endezyar. Govend li rojeke xweşî seyrengehekî li seyrengeheke çiyayê Sefrî hatibû sazkirin. Dawetî deste deste dihatin wî cihî, dihatin dawetê. Bi dilxweşî, bi dilgermî ji aliyê zavayî ve dihatin pêşwazîkirin. Cihê taybet bo mêvanan, bo dawetiyan li bin dar û dirextên seyrangehê hatibûn çêkirin. Em werin li vê têkistê ev tekist bi timamî min nenivîst me hinek hem wek di pirtûkê de hatî me timamî nenivîstiya lê me hin aliyên wê dana xuyakirin. Eva jî par nepêre zanko timam kiriye û bûye endezgeh. Eve çi dibê? Eve ji bo ji bo ji bo wesfa kar wesfa karê ji bo wesfa karê wî zanko timam kiriye û bûye endezgeh par nepêre. Eva hanî çi ye? Hevalkarî hevalkarî demê ye. Çunkî demê demê wê demê temamkirinî didê xuyakirin û her wiha dibê temamkar dibê dibê temamkarî temamkar bo bo Temamkirinê bo me diyar dikin. Ji ber vê yekê dibêjin ev girêya girêya hevalkar. Baş e? Em ê werin rista bikin. Govend li rojeke xweş li seyrengeheke bi navê Çiyayê Sefîn hatibû sazkirin. Dawetî deste deste Yani deste dest deste desta dihatin wî cî. Eva hîn deste deste bi rêya dubarekirinî, bi rêya yanî dawetî, ew kesên dihatin dawetî deste deste bi rêya dubarekirinî hatiye dirustkirin ev peyva hînî. Deste desta. Baş e. Wesfa karê wê dide û sînorekî ji bo ji bo me dide xuyakirin da em bi ramana wê pê bikin. Ka dawetî bi çi rengî, ka dawetî bi çi rengî, bi çi awayî xelkên dihatin dawetê dihatin qesta dawetê dikin, qesta cihê dawetê dikin. Baş e, ji ber vê yekê ev jî dibê girêya girêya hevalkar. Baş e. Dihatin wî cihê. Bi dilxweşî û bi germî ji aliyê zavayî ve dihatin pêşewazîkirin. Cihên taybet bo wan li bin dar û dirextan, dirextên seyrangehê hatibûn çêkirin. Baş e. Ev ê henê li vê derê ev deste destan ev çawa dihatin, ev reng yê hevalkarê çawaniyê ye. Eva henê hevalkarê. Derniya pa ne pêra. Eva ha li bin dal û derextan hevalkarê cihan. Hevalkarê cihan. Cihiya. Baş e. Di vir de ew ji bo cih didê xuyakirin li bin dar û derextan. Baş e. Bi vî awayî em ê pênasa wê ji bo hewayek şirove kin, pênasa girê ya hevalkarî komeke pey komeke peyvê bi ser yek ve ne, bi ser yek ve yanî komeke peyvê bi ser yek ve ne, bêhtir ji peyvekiya bi tena xwe tu ramanê nadî, tu rûdan tê de nîne, tu ew tê de nîne, tu ramanê nadî û risteyê jî timam nakî lê eger di risteyê de hat, di risteyê de dibê girî ji bo hevalkar an destewreja an wek bêjê me hîn şirove kirina. Pênasa an destûra wê em dikarin bêjin girê ya hevalkar komeke peyvên bi ser yek ve ne bi tenê ramana temam nadin, bi tena xwe ramana temam nadin, ti ramanî nadin. Di risteyê de pesna karê pesna karê risteyê dike, pesna karê karê wê dike, pesna karê risteyê. Wesfa kar dike. Par nepîra temam dike. Deste deste çawa be? Belê li bin dar û derextan yanî seyrangeh dihatin hatibûn çêkirin. Baş e. Û sînorekî bo ronhkirina ramana wê didin. Bi temamî erkê hevalkarî dirabin û di risteyê de bo ronhkirina bo ronhkirina dem. Baş e. Dem. Ev parmetêra dem e. Bo cih, cih. Me gotibû li bin darê dirextan. Baş e. Hejmar, deste deste yan çawa dihatin, deste deste dihatin. Ewa hejmar jî tê xuyakirin. Baş e. Di risteyê de bo rohînkirina dem, cih, hejmar û çawayî bi kar tê. Baş e. Dîsa em ê dubare bikin. Girê girêya çi heval kar bî, çi heval nav bî, çi girêya nav bî, çend peyvên bi ser yek ve ne. Bi ser yek ve ne. Lê bi tena xwe ti ramanî ti wateyî nadî. Baş e, me got sê beşî girê navê heye, girê ya navê heye, ya nav heye û ya hevalkar heye û heval nav heye. Em bi vî awayî ji ya hevalkar em em xilas bûn. Hevalkar weke me gotî adverb bi îngilîzî adverb a bi îngilîzî adverb başa hinek jî dibêjin zarf zarf başa bi erebî û tirkî nizanim çi dibêjin zarf gotinek erebî ye. Em ê werin beşê doyê ji waneya xwe. Ez dibêjim ev xuya nekir pênasa girêna ez ê carek din ji bo we ez ê binivîsim em bes xilas bibin carek din em ê binivîsim. Em ê werin ya dîtir giriya hevalnav. Ji berî em behsa heva giriya hevalnav bikin em ê hevalnav carek dîtir weke bêje bi kurtayî şirove bikin ji bo hewayê hêja. Hevalnav hin bi kurdî dibêjin navdêr û hinek dibêjin rengdêr jî ew jî heye lê ne gotinek weke bêjê akademî akademiya akademîk e. Bêhtir hevalnav ew ya durist e yanî. Di zimanê Kurdî de gelek şêwe hatiye. Be Erebî û Tirkî û Farsî ew dijin sîfet. Sîfet her ji gotina Erebî sîfe hatiye. Ew jî wek bêjê hevalnav an rengdêr tiştekî didê. Bi erebî eva jê re hinek dijin şibh cumle yanî an ne ristek timama weke bijê ristek wek wekî rista ristek çawa yanî ristek kêm e yanî Pesnê navekî didê hevalnav herdem ew jî sade tê yan jî dariştî tê yan jî lêkdayî tê ji aliyê ji aliyê durustkirinê ve sade tê dariştî tê sada weke bijê bilind xweş baş Yani û dariştî weke hişyar, bêbest, bêkes bi vî rengî û lêkdayî weke bijê destteng, destdirêj yanî wisa tê. Em dikarin bijin pesna hevalkar, pesna navekî yan cihnavekî didê. Baş e? Û dibe diyarkerê nav, dibe diyarkerê nav, nav diyar dike. Herwiha hevalnav dibe timamkarê karê bêhêz. Me karê bêhêz ji bo we şirove kir, ji ew ê bo dibe ew me şirove kir ji beriya niha jî em dirêjî li ser sekinî em dê niha li ser nasekin. Me her wiha coreyên hevalnav jî hene. Pileyên hevalnav weke bijê çiyayê Cûdî çiyayek bilind e. Baş e. Ev bilind li vir de yanî hevalnav e. Sifetê dê xuyakirin. Lê wek pileyên wê hene, pileyên sê pileyên wek bêjê yên hevalnavî hene. Pilayekê ya çespayî ya çespayî weke gulên me geş bûn, gulên me geş bûn, ava paqij vexwe, ava paqij vexwe. Baş e, cilên cilkên ciwan li ber xwe ke, cilkên ciwan bikire, ev evê henî ev çi ne? Ev hevalnavên jêr bin çespayî. Hevalnavê dîtir hevalnavên berawerd. Mesela bigî Şêrîn ji Nisrîn ciwantir e. Di vir de jê tê û tir jî jê ji beriya hevalnav tê û tir gotina tir yanî paşgira tir bi navê hevalnav ve tê. Ev bêjin hevalnavê berawerd wek bêjê azad ji arî zîrektir e. Baş e hevalnavê hevalnavê sê ji aliyê pila xwe ve hevalnavê sê dibêjin hevalnavê pilebilind. Baş e pilebilind wek me şirove kir di waneyên dîtir de wek bêjê ewa ne berawerd e. Pilebilind weke bêjê çiyayê Agirî bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. Bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. An herî bilind çiyayê herî bilind e li Kurdistanê. Yanî an ji hemûyan bilindtir e. Ji gişt bajarê bajarê Kirmanşah an bajarê Amed ji gişt bajarên Kurdistanê mezintir e yan. Li vê dirê an herî bajarê herî mezin Kirmanşah an Hewlêr e. Bajarê herî piçûk Dêrik e. Yanî eve pileyên pileyên. Bilind pileyên herî bilind didê. Ava herî boş çemê çemê Furata. Yani gola herî mezin gola herî mezin gola Wanê wan gola herî mezin a li Kurdistanê. Eva pileyên wê ne yanî pileyên hevalnavê ne. Herwiha hevalnavê nîşanî hene. Hevalnavê nîşanî ev a pê ve dibê, wî, wê, ê pê ve dibê, eva ew nîşan, emrazên nîşanî çi ne? Ev ji bo tişta nêzîk, ew ji bo tişta dûr e. Belê, baş e. Lê divê di vir de cudahî yanî emrazên nîşanî ne tenê ji bo hevalnav jî tên bikaranîn, ji bo carna cihnav jî tên bikaranîn. Cudahî heye. Em ê werin li ser girêya girêya hevalnav. Em ji berî em şirove kin em ê pênasa wê bidin xuyakirin. Me got girênav ya hevalnavî komeke peyvên bi seriyê kibena. Ew jî komeke bi seriyê kibena. Di risteyê de erkê hevalnav dirave. Pesnê navekî yan cihênavekî dide bi alîkariya emrazên danûtan. Weke dijî ew emrazên yê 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 mesela ew tên di risteyê de tên û bi gelek awayan têne dirustkirin. Em ê ve çend nemûneya ji bo we pêşkêş bikin. Birayê min wêneyekî rengewreng çêkir. Baş e. Birayê min wêneyekî rengewreng. Ew xortê dar bi dest an ew xortê kopaj bi dest pismamê min e. Kurdistan pêtivî bi gengê nû pêgihiştî heye. Mirovê mirovê xwefiroş dijminên miletê xwe ye. Mirovê xwefiroş. Mirovê destdirêj karê xirab dike. Mirovê dilsoz xoşe ye. Baş e. Em ê niha werin yek bi yek li ser li ser va risteya bisekinin. Eva hinê renga û reng wesfê çi ye? Wesfê wêneyê ye. Wesfê wêneyekî dide, pesnê wêneyekî, wêneyekî reng û reng e. Ew xortê darbidest e. Darbidest çi ye? Pesnê xort e. Ew xort dide xuyakirin bi çi awayî ye. Kurdistan pêtivî bi gencê nû gihiştî. Nû gihiştî çi ye? Genc ya xort bû. Pesnê xorta dide. Ew xortê nû gihiştî pêtiviya Kurdistanê bi wa heye. Mirovê xwefiroş. Mirovê xwefiroş. Xwefiroş çi ye? Pesnê wî mirovî ye. Ew mirov ew ê dibe dijminê miletê xwe. Destdirêj, mirovê destdirêj. Pesnê wî mirovî dide. Yanî çi bi xirabî çi bi qencî. Mirovê dilsoz xoşteviya. Kî xoşteviya? Mirovê dilsoz. Baş e? Û dibe timamkerî mîna eva heger navê an jî navê dibe timamkerî dibe timamkerî wî. A baş e? Ev darbidest bû timamkerê xort. Rengewreng bû timamkerê wêneyekî ye. Nûpêgihîştî timamkerê genc e li vê demê. Baş e? Em ê. Emrazên gelek cara emrazên dantal emrazên dantal em ê niha ji we re bêjin çi û çi ya. Yê ya yê na a. Mirovê xwefiroş yê dijminê miletê xwe ye. Ev bêjin tu dikarî bêjin yê dijminê miletê xwe ye. Kurdistan pêtivî bi gencên bi gencên nûkişî heye. Ew xortê darbidest yê pismamê min e. Baş e, em ew in emrazê dan te. Em ê carek bi baxev û pênasa an destûra her dua wê ji we re binivîsim ji ber ku li vê derê nedixuya. Pênasa Giriya Hevalnat komeke peyvên bi siryek dine. Bi siryek dine. Bi tenê bi tena xwe bi tenê ramana tam nadin. Bi tena xwe ew girê bi tena xwe ti ramanî nadin şirove kir. Di risteyê de di risteyê de an di hevokê de baş e pesna karê risteyê didin an dikin an didin. Baş e. Û sînorekî bo ronkirina ronkirina ramana wê didin. Bi temamî erkê çi dide? Erkê hevalkarî karî dibînin an dirabin. Bi erkê an dirabin dibînin. Di risteyê de di risteyê de bo ronkirina ronkirina dem cih hejmar û çawayî bi kar tên. Bi kar tên. Baş e, eva pênasa wê ye. Me got hevalkarên demê hene, hevalkarên cih hene, hevalkarên zerfê demê heye, zerfê cih heye, hejmar û çawayiyê jî heye. Ewa ew bi temamî bi erkê hevalkar dirabin. Ji ber wê ji ber wisa tê giriya hevalkar. Baş e, ev me ji bo we şirove kir ka baş e. Yê bixwaze ji xwe re binivîse bila binivîse. Ewa dikarin paşî binivîsin. Em ê vê derê jî giriya hevalna em ê danî va. Girê hevalnav komeke peyvên bi ser yek dane. Baş e. Di risteyê de risteyê de bi erkê bi erkê bi erkê hevalnak bi erkê heval navî radibe an dibîne. Baş e. Pesna me gonê bo heval nav wesfa nav pesna navekî yan jî cihnavekî dide. Dide bi alîkariya amrazê danîpan. Û bi gelek şêweyan anaweyan têna durustkirin. Ew jî bi rêya dikarê dubare tê bindawirin weke me got vê dirê desta desta ya ew bi gelek awaya tê tu dikarî wa ba durust bikî. Baş e. Ev girê di zimanê kurdî de gelekî girîngiya wê heye. Û zimanê kurdî zengîn dike yanî rast e du peyv sê peyv peve ne lê peve girêdayî ne bi ser hev bi ser hev in her belkî bi tena xwe bi tena xwe ramanek tam nadin yanî ramanek tam nîne jê re. Lê dema di risteyê de bî di risteyê de dibe heval girêya heval nav aniya nav aniya hevalkar û bi erkekî bi erkekî dirabî. Bîner û temaşevanên hêja bi vê yekê em hatin dawiya waneya xwe ya vê heftiyê heta hefteyek dîtir em hev bibînin her bimînin ku rûxweşiyê de û şev baş.